Ev roja zimanê dayikê ku bûye bûneyeke navnetewî di pirên cîhanê de her sal 21 meha Sibatê Reşemeyê pêk tînin. Rojeke pîroz e. Em jî li hemû gelê cîhanê û taybet li kesên zimanparêz ê ku miletên ku hebkî kêm ketine di nav civakên cîhanî de û li zimanê xwe xwedî derketine û ked û xebat û têkoşîn ji bo yê kirine em li wan pîroz dikin û bi taybet li têkoşîn û xebata Rojava. Bêguman hinek xewn pêk tên. Çawa? Yanî min ji salê heştêyî de bi wê zehmetiya qedexekirina zimanê kurdî li her çar parçeyên Kurdistan û bi taybet li vê de li Rojava, li beşê Rojava. Tevlî wilo jî min xwest ez xwe hînî vî zimanî bikim. Welatheziya min, welatperweriya min dît hêmanê sereke di welatperweriyê de û di welatparêzî de û di niştimanperweriyê de hêmanê sereke nasnameya kesayeta civakî a welatperweriya wî zimanê wî ye. Nasnameya hebûna yekî kurd e zimanê kurdî. Min jî ji bo vê nasnameyê xwe amade kir û min nizanîbû. Yanî ez bi hêvî bûm. Wek bav û kalê me ku ev keser bi wan re çûn, ê min ev kesera min pêk hat. Ji bo wilo min got hinek xewn pêk tên. Yanî ev kesera ku dilê bav û kalê min dimabû û çû min dît. Şoreşa Rojava hat û gava em ketin dibistana û şagirt û xwendekarê me çêbûn û mamosteyê me çêbûn û min jî dît Hesretek, keserek di dilê min de bû, got zarokê me jî, kulîlkê me yî ê pêşerojê jî, ê dema bê jî, ê siberojê jî, min dît ku ew jî zimanê xwe weke zarokên tirk û ereb û farisa wek zarokên miletên cîhanê zimanê xwe xur û û bi rengekî wilo serbest û azad dixwînin. Û dayik û bavê wan ew ê ku bi ziman nizanîbûn ew roj xwe li devê wan dinerîn. Ew keseraya hanê gava ku pêk hat bi rastî jî min hêsirên şahiyê barandin. Min hêsirên şahiyê barandin. Çima? Yanî hebûna miletekî, hebûna civakekê gava ku pêlekê dide yanî handerekê, handekê, pêlekê dide awazên dîrokê, pêlewazên dîrokê, Newaya dîrokê, bêguman ev pêlaya bi sedê salan wê bimîne ev xebata van 12 13 salê şoreşa Rojavayê ku gav bi gav her tîpeke zimanê kurdî bi guleyên YPG û YPJ'ê re dihate şoreşa ziman li beramberî şoreşa parastinê, xweparastinê. Gav ev gav hatin avêtin bû pêngavek. Bû pêngavek pêlek li dîrokê da bi sedên sala bûr dibir. Wê ev nifşên nû ku vî ev kulîlkên me ku vî zimanî wilo li xur û petî wek sirûşekê, weke behremendiyekê gava ku dixwînin û pê de dimeşin ew min got ez hêsirê şahiyê dibarînim. Yanî ev kulaya ji dilê me derket evaya bû tilîmorek Li eniya dîrokê. Ji gava ez bin pêlê dîrokê û pêlewazê wê ev bû tilîmorek li eniya dîrokê ku heta ku dîrok hebe wê bêje gelek kesên qedirbilind, hêja, fedakar, xebatker ku karîbûn pêngavên zêrîn bavêjin û pêlên vê xebatê û vê têkoşînê geş bikin û vî zimanî mayinde bikin. Vî zimanî mayînde bikin, em jî gelek in ji cîhanê, em jî miletek in, netewek in ji cîhanê. Welatparêziya me, zimanparêziya me, welatheziya me, zimanheziya me. Em bi vana têkoşîn û xebatê dikin. Ez dibêjim dîsan li dawiyê ev roja zimanê dayikê li kesên bindest û kesên xebatkar û kesên têkoşer li pîroz be û bibe tilîmorek li eniya sitemkar û nijadperestan. Salên heştê ez xwendekarê refa bekelorya bûm yanî bi erebî me dixwend zimanê rejîmê, dibistanê rejîmê. Wê çax sê partiyê me hebûn çep û rast û nêtar yemîn û yesar û hiyat ji wan digotin. Min dikir nedikirin min hînî tîpê latînî nedikirin. Yanî tîpê zimanê min. Û ez jî hestek, helwestek bi min çêbûbû ku ez divê hînî vî zimanî bim. Wilo handerek bi min çêbû wek bertekekê bi min re hat derketin min got ev kesê ku sê partiyên xwe kirin sê komarên serbixwe. Ya ez ê bibim hevalê wan, tevlî wan bibim ya jî min hînî tîpa nakin. Hema min jî sozek da ku ez ê xwedî li vî zimanî derkevim û ji vê ji bin destê berê ku neyar diçewisînin û ku miletê me bi xwe jî monopol dike, istiglal dike, kêsbaziyê tê dike. Min xwest ji bin wî destî derxim û min soz da. Min jê re yanî gelek konca li pêşiya min hatin kolan û ez tê werbûm. Li sala 86 di yekemîn korsa zimanê kurdî li bajarê Amûdê gava min vekir. Çend xwendekarê me ew bûn nimûne, bûn mînakên pêşî. Wê çaxê jî ez bi girtin hatim danin. Ji şewşew û qerebalix û pilipil û pistipista li zikak û kolanan govan partiya digot ev kî ye? Ev ê korsa ziman vekiriye. Ez bi girtin hatim danin. Ez yekser nabêm wan di me hilda sîxurî kirin lê ez dibêjim sedem dîsa ew bûn yanî. Me ev kêfere dît yanî ez di goncala wer dibûm, ez diketim hepsa de, ez radibûm ser xwe weke yekî gineh ji ser goşt û birincê rabim. Hêrs dida xwe min digot ez ê dîsa berdewam bikim. Ji ber ez şopdarê hêviyê bûm. Kesê şopdarê hêviyê bi tu car naşkê û bi paş dive nagere. Ez dibêjim gelî xort û keçên ciwan bi sedan, bi hezaran Bav û kalên we mîna min ked û xebat dan û ji we re heta ku ev pêngavên zêrîn ava kirin. Hûn bi zimanê kurdî bixwînin, bi zimanê kurdî binivîsin, bi zimanê kurdî bixwin, bi zimanê kurdî bilîzin, bi zimanê kurdî razên, bi zimanê kurdî hez bikin, bi zimanê kurdî biaxivin. Ji dêlva hûn dibên Valentine bê Memo Zîn. Spas.